Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê li bajarê Qamişlo li ber banzînxaneyan otombîl rêz dibin ta ku em bêjin teqnên xwe ji sûtemeniya banzînê werbigirin bi saetan yan bi rojan gelo ev mesele ji ber çi ye? Banzîn kêm bûye, banzîn tune ye. Ev mijar em ê îro ji roniyê bavêjin li ser li gel birêz Necmidîn Othman, Serokê Yekîtiya Ajokarên Qamişlo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dembaş birêz Necmidîn. Ser çava ehl û sehla. Gelek spas ji bo te û tevlîbûna te da ku em rewşê ji te nas bikin. Birêz Necmidîn destpêkê rewşa peydabûna mazotê li wan banzînxaneyan çawa ye? Ev mijar ji kengî ye? Em bêtir agahî ji te nas bikin. Ser çavê me ehl û sehla. Em jî bi xêrhatina we dikin. Belê. Ev benzîna me weda hûn bi xwe zanin wedayê me li mentiqê piçikî tewetir tê çêbû. Belê. Û heraqat gelek sekinîn. Benzîn tê bes kêm tê ji me re. Kêm tê nema dileheqînî. Aha. Yani a nema dileheqînî şifêrê me re gelek bê mazot bê benzîn mînin. Belê. Û û di şev û rokê ser gaziya sefênin. Ser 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 gaziya sefênin û haya digihê wa haya nagihê wa jî. Belê. Niha hemû em bêjin ev mihetatê banzînê banzînxaneyan hemû mazot lê tune nin. Tenê li hin cihan ma bêjin banzîn bibûrîn. Lê henin ji ber vê yekê ew ew pirbûn çê dibe disekinin li ser û dirêj dibe dema ku disekinin ew ajokar. Yani walla ji di gaziya re tê her di gaziyê me sibeha ji esra îtîbaren ji esra ve sefên heta roja dî sibehê ê ji berî siyare dûvdirêjî hev dibin û mecal nîna heta feqîra bazêna xwe distênin şev û rokê li gaziyê dimênin heta bazêna xwe distênin bazên kêm ji mer tê nego kîfayet û li vê dê jî siyare gelek zehf bûna li Qamişlo nema di heqê nêbû Baş e. Niha ev rewş ji kengî wilo bûye? Eger demek destnîşankirî heye mehekê, zêdetirî mehekê? Walla na walla mehak tune kêmî mehakê. Ev bazên wilo kêm tê ji me re ji ber şer heraqê mentiqê sekinîna heraqe kêm dişixulin. Heta nema di heqê nê bazên bigihê cem me. Ji ber cem me gelek kemî zêde. Seyare zêde ketin mentiqê de nema di leheqê nê ya dua mehruqata de iştexilîn belkî em serê heyvê em bîtaqa cerd bikin ji bo seyareyê belkî hinek jê du bîtaqe jî bi wan re bin. Ev ji ber çi çê dibe du bîtaqa bi wan re be? Ev seyara seyare li vê dê ya îda firoşê firiden Helebê seyareke xwe îda hedîsênî dîkon bîtaqe pê re ma. Ji ber taqa pêr dimênê bezenê distênê yanî. Bêje kemî zêde bû siyarê me gelek zêde bûne bîtaqê bezenê zêde bûne ser vî esasî kêm bû li cem me benzîn nema di leheqê din. Yanî îdara me ji feqîra texsîr nakin. Em nikarin dev bavêjine îdarê. Kilo pê ve hewbar derdikeve kemiya mewcûd ji me dişiyênin yanî. Niha teqnê destnîşankirî ji bo her ajokarekî bi bîtaqê distînin ew ew banzînên xwe. Çiqasî kemiya wan î muxesses e her heftîkê yê her mehekê yê çawa yî? Ê me ê umûmî her isbû 75 litre distînin. Siyarê xisûsî 50 litrî distînin. Motor heyvê 25 litre distînin yanî heme bîtaqe warina û distênî. Em nabê heme du bîtaqe na li bin du bîtaqa hene. Em nabêjin giş fêrê me bîtaqe warina. Yanî bêje sedî belkî yek du do herekî du bîtaqe ware bê em ê ser bisekinin em ê wê jî înşallah Serê herê pê de mêwa jî bisekinîn yanî. Belê. Niha hinek vê jî dibêjin birêz Necmidîn ku berî niha jî ev ev pirsgirêk carna derdiket. Dema ku ev pirsgirêk dîsa dubare dibe ev yek pirsê çêdike. Yanî te anî ziman ku hereqe nema digihên ku têra jimara otomobîlên ku heyî. Belkî hinek kes hebin zêdî otomobîlekê bide qelba wan heyî. Lê ev pirsgirêk her heyamekê derdikeve. Ji bo vê tu çi dibêjî? Hevalê em ê va bîtaqê ku ê zêde bar heye em ê va bîtaqa înşallah serê heyvê em ê wa bisekinînin û hûn xwe zanin wetayê mentiqê çawa çêbû. Belê. A, naxwe bazêna me mistemir, mitwefir bû û siyarê me kîja saeta heba çûn gaziyê dadigirt û dimeşiyan. Baş e. Niha niha dema ku we têkilî bi aliyên berpirs kir, bi aliyê lijna mehrûqata, çi dibêjin wê çawa ev mesele çareser bibe li gorî nerîna wan? Walla înşallah de hera bişuxulin û de hemit niha heta Xîlalê sibakê hemû tiştî de yê dirsandin û de hemû tişt em ê ji vê ezmê xilas bibin û em ê mirtah bibin. Belê. Niha bandora vê yekê birêz Necmiddîn li ser çi heye? Li ser mesela teksiya, foksên li ser riya, hinek teksî henin zêdî sê hezara dibin, çar hezara dibin, hinek henin belkî teksiyê wan sekinînin. Ev yek çawa bandorê li vê kiriye û hûn ê çawa vê jî bişopînin? Xwedê em hinekî çûbînin, em heta mewcûdin sê hezaran nastênin, di dûa distênin. Ê êvara dibe êvar, îda dagirtî çin bala vegerin û bazêna biha gelek ji wa bazêna biha dadigirin ya pênc hezaran dadigirin, pênc û şesedî. Piçikî zêde distênin yanî tu hûn xwe zanin zirûfê meaşî jî zehmet bûa. Belê. Yanî hûn di vê vî welatî de de ne. Belê, Ew belê, siyare helbet. gereke xwe pê bieyşênin. Belê, helbet bera te'del ti kesî neyê, ne kesê ajokar û ne li xelkê. Lê dema ku teksiyek em bêjin serfîs be, berê xwe bide sûkê û bibêje tenê eger ne taybet be ez ez siwar nakim. Ev yek li ber çavê min jî çêbûyî rastî dema ku ez li sûkê bûm. Şopandin jê re tê xwestin yanî. Tu bê çi rast e, tu bê çi rast e. Bes wedê reqema wî ji me re bînin. Yanî ilmê me bigihê de em wa dabêjin hesê, muxalefê li wa dixin û taahudê ser wa çêdikin û ev tişt nema bikerirê. Baş e, niha em ji te vê yekê wek agahî bibin. Ti zêdekirin li ser ne kiriya serfîsa, ne li kiriya foksa tune yî ta niha. Û yên taybet jî. Heta niha kirê kirê te biryarder neketiya me zêde nekiriye tiştek. Baş e. Biryara zêdebûnê nehatiya û foksê me jî mazota wa Belê. mazota foksê mey xeta mitwefira mazota xwe yomî dibin bi ser xetê xwe dişixulin. Belê. Baş e, niha li gorî nerîna te ku niha ta serê mehê wê ev mesele bê çareserkirin, benzîn bê peydakirin ji bo em bêjin xwediyên wan otomobîlan, niha çi bandorê li wan jî bûye birêz? Em vê jî bipirsin, çi bandor li wan xwediyên teksiya yên ku karê wan jî hinek ji wan sekinîne, dema ku benzîn wernegirin wê çawa kar bikin? Ew çi dibêjin, nerîna wan çi ye? Yanî em em dibêjin feqîr in, sekinî na, naçin mazota biha, bazêna biha nadagirin û nayê wereqa zêde nastênin mela xwe sefandine yanî. Wadê bazêna biha dagirin divê bişuxulin. Erê. Fêm kir divê biha ji wa bistênin. Ê vê cenha ê go damîrî heya li malê rûniştiya heta dora bîtaqayê werê bazêna xwe bistênê Şev û rokê li gaziyê mîne heta bistêne heta dakevê ser şixul bişixulê. Belê, niha demek em dibêjin demeke tenê demeke wê ev mesele bê çareserkirin bi icraatên ku aliyên berpirs ji we re dane xuyanîkirin baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî birêz Necmidîn yan xalek min nepirsî kerem bike. Xwedê hevala hêja saeta îdarê ma saeta wa xweş texsîr nakin bat zanê zirofek ser me dihat divê em bihemlênin ji niha û sibuekê înşallah êde hemû tişt hil bibê bi izna Xwedê. Belê. Gelek spas. Û teşekura we jî dikim û saeta we xweş. Saeta te jî xweş û spas ji bo te. Birêz Necmidîn Osman Serokê Yekîtiya Ajokarên Qamişlo bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te.